Li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê jî piştî rêkeftinên Sûçiyê di navbera Enqera û Moskoyê de di çarçoveya danûstandinên Asîtanayê de hêzên Tirkiye û Rûsya di encamdana ger û dewriyên leşkerî yên hevbeş de li hejmarek deverên sînorî li Rojavayê Kurdistanê û li ser riya Înfor ya navdewletî û gundewarê Idlibê berdewam in. Herî dawî li gundewarê Dirbêsiyê û bakurî Rojavayê Sûriyê dewriyên hevbeş encam dan. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan roja Çarşemê 22 Nîsanê belav kir, dewriyeke leşkeriya Tirkî, Rûsî hevbeş li gundewarê Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê hate encamdan. Amaje kir ku dewrî li gundên Dilîk û Melik ta Zehr el Ereb, piştre berev gundên Qeyrewan, Qineytra, Kurkund, Hacoxlî, Etêşan yê Rojavayê gundewarê Dirbêsiyê geriya. Herwiha jê derê da zanîn ku roja Sêşemê jî hêzên Rûsî dewriyeke leşkerî bi tena xwe li hin gundewarên Rojavayê Dirbêsiyê encam da, bê ku hêzên Tirkiyê beşdariyê tê de bikin. Amaje kir ku zîrîpoşên Rûsiyê berê xwe dane dergehê Şîrik yê sînorî û pêwendî û danûstandinek di navbera efserên her du aliyan de çêbû. Di encamê de hêzên Tirkî beşdarî di wê dewriyê de nekirin. Li gorî rewangeha Sûrî, dewriya Rûsî li gundên Dilîk, Melik, Zehr el Ereb, Qeyrewan, Kukund, Hacoxlî û Itêşan geriyaye. Di dawiyê de vegeriyaye bajarê Qamişlo. Girêdayê rêkeftinên her du aliyan li Sûriyê, Wezareta Berevaniyê ya Tirkiyê di daxuyaniyekê de roja Çarşemê ragihand, dewriya hevbeş ya pêncan di navbera Rûsya û Tirkiye de li ser riya Înfor ya navdewletî li gundewarê Idlibê hate encamdan. Di pêncê meha Adarê de rêkeftina agirbestê di navbera Serokê Rûsyê û hevşanê wî yê Tirkiyê de hate îmzekirin ku yek ji xalên rêkeftinê ew e dewriyên hevbeş di navbera her du aliyan de werin encamdan.